شەڕوانên hêzên Sûriyeya Demokratîk bê rawestan, tank, zirîpoş û pêgehên çekdarên artêşa niştimanî ya ku Tirkiye piştevaniya wê dike, bi dron û topxane û çekên ji coreyên cuda dikin armanc. Şerê herî giran li ser herdû gundên Ellûş û Til'erîş û her wiha navçeya girê Sîriya Têl rûdaya. Li gorî daxuyaniyeka navenda ragihandina Hesedê di wî şerî de 63 çekdarên artêşa niştimanî hatine kuştin û 37 çekdar birîndar bûne. Her wiha 9 tank, zerîpoş û erebeyên çekdaran hatine têkişkandin. Li hember jî 6 şervanên Hesedê canê xwe ji dest dane û 9 şervan jî birîndar bûne. Derbarê vî şerî de fermandarê giştî yê Hesedê ji Ajansa France Press re axiviye û gotiye em piştevaniya rêveberiya nû dikin da ku aramîl Sûriyê hebe. Divê rê li pêş diyalogeke avakir navbera Sûriyan de were xweşkirin. Berpirsyariya rêveberiya nû ye ku destêwerdanê bike ji bo agirbestê li tevahiya Sûriyê. Roja çarşemê heştê vê mehê bi hezaran sivîl berê xwe dabûn bendava Tişrînê da ku êrîşên çekdarên artêşa niştimanî protesto bikin. Lê ew karwan rastî êrîşê hat û di encamê de hejmarek welatî canê xwe ji dest dan û birîndar bûn. Sererayî vê êrîşê hin welatî gihiştin ser bendava Tişrînê û piştevaniya xwe ji şervanên Kurd re nîşandan. Ji min nemastirin em ti caran otirsin. Serkeftina gelê Kurd e. Ne stûpî û ne teyarî wî em bitirsin. Her bir ji gelê Kobanê re çape. Roja 12 berçile çekdarên artêşa niştimanî bi piştevaniya asmanî ya Tirkiye êrîşeke berfireh biribûn ser bendava Tişrînê. Roja 17 heman mehê Amerîka ragihandibû ku bi navbênkariya wê herdû aliyên şer li ser agirbestê li hevkirine. Lê şer heta niha berdewam e. Hüseyin Umar, Rûda û